Cemaata şêrîn û delal, selama Rebbê alemê Ezze we Celle li ser we bê. Xweda Ezze we Celle di nav me giya de selamê zêde bike, xatirê wê selamê muhebbetê me zêde bike. Ew muhebbeta di nava me de zêde bûyî ji biralixiyê me yê Îslamê re înşellah ê bo wê wesîle û piştê wefatê me giya me bi cennetê kêfxweşkirin bidê. Meha Remezanê meheke pîroz e, meheke qedirgiran e. Ku niha li ser qedr û qîmetê mehê Remezanê em bi saeta şorê bikin, bi sala şorê bikin, em nikanin qedr û qîmetê mehê Remezanê biqedînin. Ku me qedr û qîmetê mehê Remezanê li gorey ayetê û li gorey hedîsê ku me rind zaniwiya, Me kaniwiya fehm bikira, hîro ê heyecaneke pir zêde têketa dilî me, ji kêfxweşbûnê mihê rojiyê Remezanê re em nikanbûn li şûnê xwe rûniştana. Ama em çi dikin? Ku em li ba hevdu rûdinin li ser fitarê, ku em fitarê xwe vedikin, em dibêjin hîro jî çû qediya, elhemdulîllah hindik ma hindik ma, Rojî diqedê ye. Yanî bi hindikmayînê rojiyê kêfê me xweş dibe. Halbûkî firseteke mezin ji nav destê me derdikeve, mîvanekî pirî mezin ji malê me bar dike, xêreke pire mezin li pêş me ye, ew xêra ji pêş me radiwe darê saleke din e. Û em her kes vê gazincê dikin, Remezanê me yê berê ji ê nahayê xweştir bûn. Berê rojiyê me hîne xweş bûn. Ê ji Xwedê ji halî me yî berê razî bî înşella. Demekî berê îmanê me hinekî dine zêde bîye ku rojiyê me yê deh sala berê ji ê niha hîn xweştir bûn. Em tim qale ê berê nekin. Ê berê li berê ma. Em her sal dosyeke xwe tije dikin ku çito çîftçiyê me çeqasa yanî qayît sîstemiyê semedê ku kaniwin, Ew ê xwe ji hikûmatê bisînin yanî desteklemê bisînin salê carekê gudarine tarimê ku wê dosyê xwe nû dikin se em jî salê carekê dosyê xwe yê Remezanê vedikin mehekê de wê dosyê ku çi ye se em lê yazê dikin paşê em wê dosyê xwe digirin datînine koşekî. Ew dosyê me yê rojî Remezanê gî yek bi yek dikevine ser hev e. Mesele di nav we de ê yaşê xwe ser hefteyî ketinî hene. Em bêjin ku yaşê xwe bûne deh, danzdeh dest bi girtinê rojiyê kir, niha 60 dosyayî xwe yî li hêlekê sekiniye. 60 dosya. Ê min 20 dosya ne, ê hineka si dosya, ê hineka çel e. Xweda Ezze ve Celle umrekî bi xêr bidê înşellah va dosyana roj sal bi sal dikê zêde biwine. Li meydana mehşerê va dosyana dikê werne vekirine. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku semedê ew kesê rojê girtinî du zemanê kêfxweşiyê hene, du kêfxweşiyê mezin hene. Ew zemanana, ew kêfxweşiyana çi ne ya Resûlallah? Wextê ku li ser fitarê rûdinê, fitarê xwe vedikê, rehet dikê, ewa semede wî kêfxweşiya tewre mezin e. Kêfxweşiya didiya li meydana mehşerê, Ku dosyê wî tê vekirin, ku bi xêr û bereketê rojiyê Remezanê ve dinêrê, dinêrê ku çiqasî mihê Remezanê li ba Xweda Ezze we Celleyê qîmetî ye, ku xêrê mihê Remezanê dikevine mêzînê, mêzîn çito giran diwê, ku bi wî halî ve dinêrê, li meydana mehşerê jî kêfî wî semede girtinê rojiyê xaş dibê ye. Li wê derê dosyê me yê Remezanê dikê werne vekirine. Ew dosyana ku me şeba û tiji kiriwin se, ku di dosyê me de yek tiştê wayê şeba we Xwedê jê hez kirî hewin se, a li meydana mehserê em dikê bi wa dosyana ve binêrin, kêfî me xweş bûye, xweskiya me kanîwiya, me hinekî din zêde li dosyê xwe yazi kiriwiya, me hinekî din dosyê xwe zêde kiriwiyana, bes me di rojiyê Remezanê tenê de va dosya tiji nekira. Piştê mihê rojiya Remezanê miha Şewalê heye, şeşek hene. Xaskiya di Şewalê de jî her sal her sal me şeşekê xwe girtiyana. Aniha dosyeke min e şeşeka jî hebîya. Li meydana mehşerê em dikê vê tiştê biwêjine, Misilmanê ezîz meheke qîmetlî ye, meheke qedirgiran e. Şeytan jî peyakî pirî baqil e ha. Şeytên xefîf mewûnin. Em dibêjin aqilî însên. Aqilî şeytên jî ney hindik e. Şeytan çi dike? Şeytan ew kesê rojê girtinê dawete qumarê nake. Daweta araqiyê nake. Zanê vî misilmanî rojî girtiye. Va misilmana rojiyê xwe bi tasek araqi ra naguhêrê, bi saetek lîskandinê qumarê ra naguhêrê. Şeytan peyakî baqil e vê zanê. Pekî şeytan çi dike? Şeytan me dawete fesadiyê dike. Şeytan me dawete xîbetê dike. Şeytan dibêje ku pîrê te di hindir malê de xulqî te teng biye hele di sîla li pîrê xwe xe. Şeytan me dawete dawiyê dike ku em bi pîrekê xwe re dawiyê bikin. Şeytan me dawete xwarinê qûl heqiyê dike. Heqî qûla di mehê Remezanê de bixwe, gote heqî qûla bixwî ser rojiyê te naşikê. Şeytan va tiştana tê me. Peyakî bi aqil e. Şeytan dibêje ku xwe ji misilmana re biqeherîne. Şeytan dibêje ku qelbî misilmana bişkîne. Şeytan dibêje ku li mala xwe rûne, selamê Xwedê li kesekî mede, rehmê li kesekî meke, destê xwe li ser feqîra re meyre. Şeytan me daweta va tiştana dike ku me daweta neûzû bîllah araqiyê ke ê tema em bi yek tişta pire tenikin. Em tema em zanin yanê ku tu benîştekî devî xakî bicûyî rojiyê me ra dişkê. Tema em zanin ku em cixarê vexwin ew dûmanê cixarê herê me'dê me rojiyê me dişkê. Semede vê jî ku em bi va tiştana vixwasiye tenikin. Em dikê çito haşa neûzû bîllah herne ser Sivrê araqî rûnine. Şeytan peyakî aqil e, wê hêlê de nême, di hêlê di de tême. Hele di hindir malê de, hele bi pîrekê xwe re dawiyê bike, hele derketî derva, hele bi devî rojê qelbî misilmanekî bişkîne, hele qûl heqiyê bixwe ya. Şeytan bi va tiştana tême, peyakî bi aqil e. Em dikê hişyar bine, em dikê rind zaniwine ku çito tasek av rojiyê dişkînê se, Qelb şikênasin jî rojê dişkînê. Gote qelbî misilmanekî bi devî rojê şikênas e, ewa jî rojiyê te dikê tehlîkê ey misilman. Tu dikê va tiştana dîqet bikîye. Gote qûl heqi xars e, te heqî ebda di miha rojiyê remezanê de xars e, tu dikê rind zaniwîye. Xwarinê heqî qûla jî rojiyê dişkînê. Gote, li cimaetekê rûniştî gote li nigî birayê xwe yê misilman xist, gote fesadiyê wî kir, gote dilî misilmana şikênas, rind zanibe va jî rojiyê dişkînê, ama li goreyî hukmê fiqihê elbette tiştê rojiyê dişkînê aşkere hene, hinek tiştî neyê aşkere ne li kîtaba nêne yazikirin, ama Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsê xwe de jî qale wa tiştana dike. Û ez hedîseke di jî bêjim, zêde jî xutbê dirêj nekim. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem radiwê mînberê ye semedê xwendina xutbê roya înê ye. Got radiwê wedî ku ez jî tême mînberê, ez ê sê gava radinim dua dikim, gavê siftih min destê xwe vekirê ez dua dikim, Gavê didiya dua dikim, gavê sisiya dua dikim, hem ji xwe re dua dikim, hem ji we re dua dikim. Paşê ez selameke Xwedê li we didim, li goreyî mezhebê Îmamê Şafîî li xutbê, Xoce Efendi, Melle, Seyda beriya ku dest bi xwendinê xutbê bike, selamekê li cemaetê camiyê didê, sunnet e, cemaetê camiyê jî wê selamê distînê. Min jî li goreyî mezhebê Îmamê Şafîî hereket kir, selamek li we da, Anha jî ez ji we re xutbekê dixwînime. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî gav gav ra di wê mînberê ye. Ra di wê mînberê ye ku gavê siftê ra dinê, dibêje amîn, dengê xwe bilind dike. Di gavê di diya de amîn, di gavê sisiya de amîn û ra di wê xutbekê li ser rojiya Remezanê dixwînê. Paşê ji xutbê peya di wê, di rekatên nimiya xwe înê dikin. Ku ji camiyê cemaatê dike bela bûye yeke sehabiyê meraqli, Xwedê meraqa me jî li hember dînê Îslamê zêde bike. Xwedê ji wana razî be ku wana meraq nekira. Pêxember aleyhî selam dikê hîkmetê wa amînana bi me re pareve nekira. Ya Resûlê Xweda, tu rabûyî ser mînberê te got amîn. Çima te got amîn? Xweda Ezze ve Celle Cebraîl aleyhî selam şande ba min. Rebbil Alemîn Cebraîl dişînêye. Cebraîl li wê derê Tiştê Xwedê jê re gotî ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem re dibêjêye, Xweda Ezze ve Celle Cebraîl şorêkirin didêye. Xwedê şorêkirin didêye Cebraîl aleyhîsselam û Cebraîl dibêjê ku, Ya Resûlê Xweda, ew kesê bav û diyê xwe ya bavî xwe ya diyê xwe ya jî her du li ba win se. Got nikan bê rizayê wan qazemîş bike. Bi xêra wan got nikan bê herê cennetê se cennete bin nigî diya dayê. Got nikan bê rizayê wan bisîne cennetê ji Xwedê qazemîş bike se. Bira pozî wî ebdî li meydana mehşerê ra erdê kevê. Pozî xar ra erdê kevê. Manê vê meseleyê hinekî kûr e. Em hema derbas bikin roke din em ê li ser van manana bisekinin. A didiya Cebraîl got ku ya Resûlê Xweda got navî te yî mibarek li kîjan cemaatê werê ser zimên, got li kîjan cemaatê werê hildan se, ew cemaata qesten li ser navê te selat û selama neynin se, bira pozî wan jî li meydana mehşerê ra erdê kevê. Semede wê jî min got amîn. A sisiya Cebraîl aleyhî selam got ku ew misilmanê xwe bigeyîne rojiya Remezanê. Di nava mihê rojiyê Remezanê de qîmetê mihê rojiyê Remezanê nizanbin se bira pozî wan jî ra erdê kevê. Min jî got amîn. Pekî qîmetê mihê rojiya Remezanê çi ye? Yaw Seyda Mele Salih tu qale rojiya Remezanê dikî ye? Elhamdulillah bi siûrê em xwe tî dêline, em xwe birçî dêline. Heya fitarê panzdeh şanzdeh saeta em e tîne birçîne. Ma ji vê çêtir qîmetê rojî heye? Ma ji vê çêtir meri degerekê kanê bidê rojî? Mîvanê me yê ezîz ji tîbûn û birçîbûnê hez dike, em jî semeda xatirê wî mîvanê ezîz xwe tî dêline, xwe birçî dêline. Ma qîmet û deger ji vê qîmetê mestir heye? Wellehî ji vê mestir jî heye. Mîvanî me yî hatî malê me bes vê tiştê tenê ji me naxwazê ye. Ku mîvanek tê li malê me diwê mîvan ma em jê re hurmetê nakin li qasî qasî îmkanê xwe çayekê, nanekê, dewekî, avekê ku çi ye em jê re hurmet dikin. Em ji mîvanê xwe pirs dikin tu çi hez dikî? Em jî niha ji mîvanê xwe pirs dikine, ji rojiyê Remezanê pirs dikine. Ey rojiya Remezanê tu di nava mihê Remezanê de Tu ji kîjan emelê hez dikî? Cewabê didê me, Xwe tî bêlin, xwe birçî bêlin, zimanê xwe jî ji zincîrekê lêxin, bi wî zimanî bê hesti xeybetê mekin, bi wa çavê xwe tiştê heram mewûnin, bi çava tiştê heram mewûnin. Yaw xocam li gundê Gonigê bi va çavana em dikî çî heram biwûnine? Em e li gundî Gonigê ne, ama li gundî Gonigê tenê neyî di nav destî me de ye. Em li gundê Gonigê ya Şemîş Siwin e, ama dinya tev ketiye nava lepê me ye. Ku em wê telefonê dikine destî xwe, em li dinyê tev bela diwin, dinyê tev. Yanî dinya ji Gonigê tenê ne îbaret e. Ku em dikevine wê telefonê, di wê telefonê de, di wê telewîzyonê de, Hezaran görüntiyê heram em diwûnin. Görüntiyê Xwedê û pêxemberê Xwedê jê hez nekirî em diwûnin. Vana gî tev heram in. Ku em fitarê xwe vedikin, li pêş telewîzyonê rûdinin, qenelekê vedikin, em dikê xeberilerekê sêr bikine. Di wê telewîzyonê de jî çavî me li heramiyê dikevê. Spîkere ji me re xebera sûnmîş dikiye. Hema tu lê dinêrî sîngî xwe yî tezî ye, porî xwe yî vekirî ye. Ewa jî heram e misilmanê ezîz. Di rojiya Remezanê de tu dikê çavê xwe ji heramiyê sitare bikî, guhê xwe tu dikê heramiyê sitare bikî. Xebera zêfa di rojiyê Remezanê de bi va guhiyana tu dikê nebîsî, bi va guhiyana zêf û xebera tu dikê bihîstin nediye û tu dikê rojiyê bi dilê xwe girtin bidiye. Di dilî mera de haşey cemaatê cari cara hezara şeytani, hezara rûvi tê de dilîzê, hezar şeytan di dilî mera re derbas diwin. Em dikê rojî bi vî dilî xwe jî girtin bidin. Heramiyê, tirb kolandinê, fesadiyê di dilî xwe re jî derbas nekin, bi mejî xwe jî girtin bidin. Mîvanî me, rojiya Remezanê, miha Remezanê va tiştana hez dike. Em dikê hinekî helîm bin, selîm bin, hinekî em dikê dîqet bikin, bi zimanê xwe, bi hereketê xwe dilî misilmana neşkînin. Înşellah di rojiya Remezanê de em dikê giraniyê hinekî din zêde bidine ser îbadetê û serê temîrkirinê ehlêq înşellah. Xweda Ezze ve Celle temelê ehlaqê me giya înşellah bikê Quran û sunnet bi vê hedîsê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ez biqedînim. Dibêje ku pêxemberê Xweda kî bi Xweda Ezze ve Celle îman bike zanewê ku bi girtinê rojiyê Rebbil Alemîn dike wî af û mexfîret bike, bi girtinê rojiyê dike Xwedê ji wî qulî xwe razi biwêse. Ku kî xêrê rojê ji Rebbê Alemê Ezze we Celle bixwazê se. Xweda Ezze ve Celle beriya wê rojê got çi gunê wî ye biçûk hene se giya dixafirînê, giya af û mexfîret dikê. Ya Rabbî xatirê rojiya Remezanê gunê me jî af û mexfîret bike, kêmayî qusûriyê me sitare bike, riya me yî înê mibarek bike.